Ji bernameyekê de dem başlama şevan neca em bernameyek nû li pêşberî we ne. Belê Emîro li Amedê ne em bi karê tekerê erebeyê mi werin pêşberî we. Ev karkarekî çawa ye? Bi rastî em hemû jî em dikarin bêjin nav jiyana xwe de erebe bikartînin, dajonûn û pêdiviyên xwe pê bikartînin. Lê tekerê wî çawa çêdibe, di kîjan beş hata derbas dibe û tiştekî çawa ye keremkin em êdî êdî vî kargeha taybet û bi hevdûra binerin karê tekerê karekî çawa ye. Ev der kargeyeke taybet ye tekereye. Ev teker çawa çedibe û çawa li erebaya dikeve em diceribînin. Merhaba ji we re. Merhaba. Çawanı başın. Sağ olun. Hoş Roşava çawa ye. Hûn çawanan çi dikin? Roşava çawa ye başın. Başı sağ ol. Çavay. Sağ ol, spas dikin. Hûn çawanin başın. Spaskim sağ ol. Herevin em êro bi hevdûra bişixulin. Em ê çi bikin tiştekî çawa bikin. İşe ku euro ku em bikin belli ya lastik söktak. Janta araba ku xwar be me duskin. Araba un zinayı ku sorun habe me çekin. Ev jep evet şiktin. Karekî çawa li gor te? Karê ku em dikin. Yani Yan jî gor- em ê bikin, hûn hero dikin. Gorma em alimine başa ama gorta ve çava bem zanim. Ez jî biceribînim ka me binerin temaşevanên neca. Em ê pevra binerin karekî çawa ye em ê biceribînin. Hêdiyê de wê dest bi karê xwe bikin ka ez jî binerim. Teker xistin û derxistin çawa ye em ê pevdûra çê bikin. Navim Ömer. Aslan Jmerdin'im. Vay bu çıl salim em Diyarbakır'ın. Cekwa da şoğlum vay bu 6-7 salim elverim. O işemel gor sanata ku em eret tişte ku em zanin gor me başa. Sıkıntıya metine. İlla ki işeme graniya wijeye. جيك كيف مرف كيف بكك ويجيها من بنفسي من وككو نها از هر دايم ياز ناف إشي خدابم وككو بونجاها شو قدر لازم Belê niha erebeyek hat. Merhaba û bixêr hatin. Çawayê başî? Elhamdülillah çok şükür. Çağının başın. Em ji başin te ereba xwe anî vederê. Tu çi bikîş erebeyê dikarî ji me re hinekî Lastik am da bêjî. gişkin. Lastik zivistanê me lexne. Erê. Bana kem buna bixi. Ev yekem bûne niha. Dema kêf bibin çi dibe yanî zarar dibînin wisa qeza çê dibin tiştên xirab çê. Rast. Çawa bi tu yê mesela çend saat ereba xwe li vir bihêlî? Valla hatta vasta hatta çak çekirin yani bağlayamana. Namê erebe bin hundur. Belê. Hoste em ê erebe bin hundur na? Bin hundur nasa? Tamam ena hoste were ereba te em ê bin hundur. İro ez ê ji ereba te çêkim. Tekerê ez ê jî ka ez ê biceribînim çawa çê dibe. Em binerin vê hoste were erebe bajin em ê tekera derxin û em ê tekerê ereba xwe yekem bikin. Dest pê bikin em ê. Temaşevan Necat ve bername xoya kede da em bi karê lastikê derketin pêşberî we di serî de em derbasî kargeyek taybet bûn li wî kargeyê tenê lastik da hat çêkirin me jî ket nav karê û ereba me yekem hat di ereba xwe yekem da hûn jî zanin demsala hêdî ber bi zivistanê va diçe ji ber vê yekê jî me her çar lastikê erebeyê guhert
او ام در باس گوهرتن کر چوا گوهرتن چکر ما وان هر چار لاستیکا یک بیک جه عربه وکشان او درخست علی کردن بينها مع عربة خو وزيت مع عمادك الفدري هنا كيما بلند كر نفسها راست ها هنا بشتي كون هيك بلند كر تكر ايدي خويات كر ji bo xatirê ku em lastik ji bin arabê derxin lastik em digişkin بله اما هر شهر لاستيكي بقرن erê بشتي يوم بكون em lastik sökmüş kirin pê ve em qar lastika wan bavên em ê rot balansa wî çêkin em ê têxin bin arabê jê ve dişkitin eşxwe tamam نها مچ بكون بهفدرا niha tê qapağa sökmüş ki ez ê hava wan daxim wan klipsa tê jêkî كليبس ايفن افيا كليبس erê pêlê bes bine تشاجز به هذا قتينه diqetenî o dikşenî qapağa wê jê derkeve dikşenê vera qapaq jê derxiye ama denir هوا مش باشي دركن ji bo xatirê em lastik û can ji evdû xelas bikin ها ازياده يمكن ايه na ama den ser mekinê تمام ew ji xwe yedek lastika wî ye teqiya ye em ê jê derxin na yedek lastika wî teqiya ye em ê ji bin erebê lastikê ku baş derket em ê bavê nîstetmê ji bo xatirê yedek lastik rêmê de bimêne ku xwe xelas bike تمام wî lastika em ê dîst ji xwe bavên yedeka wî Bele. yedek lastika wî شن bere ye لاستيكي من ناف قولن lastikê qar lastikê em ê bavên ser Evet efendim ev lastikin zivistanine envan lastikin zivistanı yeku kesin daha has kiriya aniye unzanın demsalca 7 ber bir zivistanı var şey ben sala payı diye envana jedersin ha meki lipi havalı meket tekin abi em hamiye derkin çar lastikene çar tekerhane işte ko envan çar tekere ama de kimde mi serevdu Zerim dem olsa lastik derkesi insan kuyat ki ne o insan in lastik bu hoş berku hem gran hem ji deve pır sağlam be jberku arabel sard sekne لكي حشكري دوني Ez yek tekerê nûş naylonê derdixim. û yek bi yek ji bo kontrolê datînin hundir. Bêsê wextê me nû dikan vekir Toyota kî hat me xar lastika wî me xist bin erebê lastika wî ê bin erebê kem bû Ev na teker em vî tekerê davînin çopê wî lastikê. erê kış rizê ji xwe çûye lastik Na qet gel vedê. Emrekî tekerê çıkase emrê lastikekî gor kullanım edecek zor nedin lastika hatta si hazar çil hazar kilometre Kilometre. lastik dibe ama çavaşlar bejim bahar kullanmış ki lastik zut kadın rot balansa bir ihtimal bu ki lastik zut kadın Divê mirov li ereba ku dikarbîne baş baş ne binêre ne wisa? tabii lastik
dikin naat karın ne bas gidiyor 5'e daha bir şey dikin 5'e Daha geçiyor. balans araba lastiği almış etken. Bu hatırı ku araba bisiklet ser süratı direksiyonla lakan. Balans mana Balans ne o ayarı. yani balans Evet. bu o. Yani ayara tekere ayara lastik yer çetkin. Ayara lastik ucanta. Ayara lastik ucanti. Ligorça ayart gitu. Ligor lastik birleşim yeri var. Grani teser var. Bu hatırı ku vakti böyle de herhangi bir dengesizliği ser Çene. çene. O vakti ve de her rahatı tarif en azından Araba babacı. daha balansayı xarabıya. Desede ne işi de motojetki? Na. Tu alim iyi. Çen sala tu vikaretki? Kar lastiki. Hızlı da ya. Lastik işe mekadiya. Beli. Ama tehmin arabe. Me çeker mesela, Zivistanı me lastiki. takmışkır. Balansayı me çeker. Si babawan ku hawjena dikirem da gişkin. Ma qarashmış ne bu? Evet. JP ve nahamet tehmin arabe bxir ve selamet ve merik her Na lastika zivistanı işte kume çeker hamuş bu qavi buna yuguna mesaflem kır. Evet. Qavi kır na me piva deyin jardım. Evet, Hem evet. divir da me çabukun. Ama na baven ser arabe son buna me bişlerin qadi o qadi. Çağda leji. Ha. Livedere ev ciye nasıl? Evet. Ev dıkınavan hesina. Evet. Elden fazla ama Ters çekin. çeken lastiğe davaya takmışkım. Tamam tu lastik davaya çekin. Naha. Elden te Çavazı çekim. Avi ali nasıl ali avi ali tekme. yali ve tekrar sera. Belli pişti kume her çar lastikin hoş arabaya derxis bu makine ve jarjı medani aliye ektine çen makinenin taybet henüz bu lastika kontrol dikin ev makine ka duanda خسارەکەیە ئاژیجێکی کوپوەرە پینەکردن خەراکردن هەیە تونەیە دیسە مەوان لاستیکێن زستانێکی بە عینی بە هەمان شکلی مە جەرباند مەوانە کۆنتترۆل کرد و پشتیوی مەب ئەرەبە خۆیان یەکەم و دانی و کارێ مە قەدیا. بنها أفجع ربما ما دويمة منها أم درباسي بشيء قدم بون لفدرة ما تشتكي دم بكن أمل عيارة عربي بنرن ديسا أو تكرن كونها چار تكرن لفدرة راستن آنجين راستن چون أمنا وانا أم هم ببيفن هم جي عيار بكن و عليه كيجي راست كن لي جهاز لازمن هستا اسكي جاني بدمته؟ Peşik. إذا بيشي بدم هستا جوي چيكه فرستينه كي جيجيا كارجيه و hassasiyeti zede. Başırdı. Paşi. Yani
جرد بجن چاف اوی نوان چاول جدا نه پیشی و پاشی جفدو جدا نه بوان وداتینه نها ایل سر کامپیوترجی بنره ayaravi eğer rastın be rast ke ancak eğer rast beji usap hele tamam mı? Tamam. Ama na kompüterde ayarı bıkır ne olsa? Tamam. Ama çoğu ayar bıkır ve gabla hostaya çeke. Mesela ki Marka model. marka model agahiya plakayı arabe kijan model be kijan marka bu plakacı bu ona hamiyod nefsini tu nefsini mesela jarek dinle arabe vere her şey utedaya او agahiya derbarê arabeyê da gel ku jarek din hewce kir hat vir da ew binivîsîne Alan ölçüm çetken. Her çar lastikçi. na her çar lastik jî hat pîvandin na pirsgirêkek hebe me çawa bizanbin sorûnek pirsgirêkek hebe Ana ölçüm çetken. Beşi çend deqe dixede ölçmayî fazla dakika. 15 دقیقه به تماشاوان نجا 15 دقیقه او چاوین کو او ماکینین کو جرات گوزم چاف مدانی سر لاستیکی 15 دقیقه د پیوه ayar dike naha ez davdım Destek bir de. tamam bas dibe bine peş bine paş ev vega rüt balans ayarı Balans. rüt balans ayarı jret bejin rüt balans ayarı gelek jarje em dibisin hamu fevdura lima nizam müşteyse rüt balans ayarı ayar rüt balansı na çar teker behevdu makine dane servan navion makine jret bejin çav u nazır daji ayara vidike na kasi pazı dakika ev makine ev cihazı vel ser bimine ser lastika pişti uji وزور دا دیار بکا کتیه جی خو نکتیه جی خو آن پرسکری که تونه ام درباسی به شکدن دبن و دورداجی ام هر چار تکر کنترل دکن به ماکینه ev beşa rot balanseye ucbu arabe nelakajı beşeke geleki gringe geleki kareki zore ez nikarim zede vî karê biceribînim. رود عاری تو به عربا خو وقتی تو بدر برای ده هری لاستیک لهندر جبو خاطره یا لهندر یانش در و لاستیک تل ناویج جبو خاطریه یانش برا چه هایی بیشم هنگ جیهای عربا خداوی علی کی رود عاری بزرگ با مثال خداوی علی راست امی عیاری چید کن یانش خداوی علی چپ امی های عیاری چید کن بالانس عیاری وقتی örnek araba sar hafte haşte sürat etkevet direksiyon dilaka araba dilaka şbo xatre ku xodiye araba ku şoför sar araba ve rahatsız neke bu sağlami her uğraş var. Belin hacı lastik ekmek takıya arabaya katıyor vedir lastikayı takıya em lastikayı çekin ne ki ömer em lastikayı çağa çekin lastik ek takandı hat vedir em çi bakın mesela tkare yine ki jmara beşi. Min lastik sökmüşken kuç mihtede beyanji sivoppa yani şuraya baş sornavi hava mesafe bakın. Beli. O cephe ve emetteyim min araba dis ve xodiye araba riya xwara. Ha ger lastik çırıya be lastiğe nume babin sar. Eğer hava içi be Havayı çuva mi hava lekhan ama büyük ihtimal lastik takiye ku bir havayda kati net takiye be dana kabul. daha fazla dana güvene olsa em çi bakın via vega. Emin ha sökmüşken kriko babin Krik ben. özbek şinin. Ama bu kişiyle tam daviye. Tam daviye çiğirken.
Lastik dörtler. Hani Şeyler. bine vay lör ki kol ki çeviye. Ama öder çekel. Evde. Sen de çok şükür. Ama sökmüş gül hındır yamal yakın. Bu yötterli yamal kadi yapı ve mecardın. Teyhan ben araba ve kadi araba bir riyak var. Evet. Herhangi sorun inşallah bitmez. Em lastik dibin hundurê kargehê û ciyê xerabiye tamîr dikin. û cardin dixine binê erebê. Di vî beşê de ez ji ber ku dikarim çê bikim hinekî ji beşên din zêdetir dixebitim. Temaşevan Necabrastî serê sibê heta niha em ji navî karê de ne û heyecî semahat me vî karê derxist pêşberî welê mirov dikare bîne ziman ku di vî karê de kedekî mezin heye lê her çi xas kedekî mezin hebe jî kesên ku li vir dişixulin ji kazanca wî nerazîne ji ber ku dibêjin niha her tişt seknandiye û kazanca wî jî gelekî kêm e lê keda wî zêde zêde ye di her beşî de mirov destê xwe bikartîne ji ber wê yekê bi rastî ji destê mirov dema ku mirov heya vî karê biqedîne destê mirov gelekî değişî dîsa li ser piya gelekî cara têkirin deng tê ji alî tenduristiyê wî jî xetera wî heye me jê rol da ku em vî bernamê bînin ser ekranên we heya bernameyek din dema xweş be.